Îcar çima kes nayê sîwana me? Ez ê warê ji midirê xwe re çi bêjim? Ev dewlet dewletekî wisa mezin e ku ji bo gelên xwe yê nirxdar bê westan dixebite. Îro jî xizmeteke bêhempa hatiye ber lingê we. Wî! Nengul! Çi hatiye, çi hatiye? Xizmet hatiye xwişka me, xizmet! Xizmet? Ev çi ye? Derence. Derence? Hûn dewlet derence belav dike. Ne xwişka min. Yekî pisînin. Xwişka min dewlet derence belav nake. Dewlet derence aniye li vê derê ji bo tu bo hilkijî ji xwe re kêfa xwe binêrî. Lê. Wî bê pere. Erê bê pere binêre hom boroyî jî li vê derê ye. Ji wan xîzmetên tewşûmewş û zêdetir pêwîstiyên me hene. Dem gul ev çi ye tu destê xwe dikî tu dibêjî a çi ye çi ye çi ye. Were ka. Çima were ka? Çima were ka? Merim merim destê xwe ji dewletê re venake ma. Ma ma me ji tu dewletê tiştekî nexwazî dewletê çawa bide te ha? Heta niha me tu car nedîtiye ku dewlet daxwazek me anîbe cih. Erê ji xwe hela hela xwişka min biner em em welata ji bo rûyê wan kesên ku ji tiştan qewîl nabin bê elîn e ha ez ji te re bêjim. Ha yanî qet sûcê we di vê yekê de tune ye erê? Heq navê Xwedê bin ha cezakî bin însan ji te re lê niha deftera min li ba min nîne. Belkî tu çima bi memûrên dewletê re dikevî niqaşê? Wî. Yanî tu dibêjî ew ji bo me dixebitin tu bawer dikî? Ha te ba. Em ê li hev biçin pazarê ne wisa? Ka cuzana xwe veke çiqa perê te ye? Veke. Eybe. Veke veke. Eybe. Tune ye ne wisa tune ye. E xwişka min. Ma em jî dizanin perên gelê me tune ye, buhatî heye, milet feqirî ye, nizam her tişt zêde bûye. Lê em jî wek dewlet dibêjin ku em wiha xizmetekî wiha bînin bila gelê me ji ji vê derencê hilkişe, bêhna xwe bide, rehet be, geş bibe. Ji kerema xwe henekê xwe bi aqlê me nekin. Were em biçin. Were. Were em biçin. Xwişka min, xwişka min binêre, binêre li vê derê dinivîsen çi divê hilkişîna derencê bê pere. Ho mora dewletê jî min re heye. Ez mebûnê dewletê me, ma ez ê çima derewê bikim? Erê. Tu rûreş î, rûreş. Were çi xweş nivîsîne ha, hilkişîna derencê bê pere. Ya tu dibêjî baş fikirîne, erê? E, baş fikirîne. Erê wele dewlet pir baş difikire. Lê ku bifikire pir xweş tişta dike. Lê ku bifikire. Henekê xweş dike. Heger xwişka min ji kerema xwe hişê xwe bine serê xwe. Li şûna ku we pere bidaba wê tişta tewşûmewş û we xelkê re bilav bikire hê baştir nedibû? Qene ba xel jî tê bizaniye ba perê we diçe perê wan diçe ku derê. Aqilê dewletê konseyê te naxemite ha. Meriv qe ji dewleta xwe hesabê dipirse ya û xwe ji min re nîşan bide vê dinyayê de kîjan gel hesabê ji dewleta xwe dipirse ha? Hela bibêje 128 milyar dolar li ku ye? Bêje bêje li ku ye li ku ye? Bê bersiv bide li ku ye ha ku ye ew qas pere? Gerçi dewlet nizane li ku ye memûrê feqîr ji ku bizanîbe. Wela xwişkê ez rast dibêjî Xwedê ji te razî be. Were em biçin. Were. Were em naxwazin. Em Xwişkê tu naxwazî ji vê peyda bigirî. Welle ez dixwazim. Wî xizmet hatiye heta ber lingê me la tu çi dikî halê xwe binêre. Tu dixwazî? Ez dixwazim. Ji xwe em bi perê xwe nikarin tişta bigirin Demgul. Qet nebe em wisa bê pere hilkişin de. Hemala, hemalatiyekî li gorî vê dewletê. Helal be ji te re xwişkê. Baş e, baş e. Dê xizmeta xwe bigire. Ez lê ez ji Demgul bim ew xizmet belaş nîne. Aha tu yê bibînî. Ez diçim. Çawa belaş nîne? Tu çima derewa dikî? Binêre vê de hilkişîna derencê bê pereya mor jî heye. Nivîsiye. Aha. Bê Ji kerema xwe hûn qanûnan dinivîsin, ji kerema xwe rast binivîsin. Bê pere ye, cida tê nivîsandin. Wela aqilê min ew qasa nabire. He, dizanim nabire. Ez ê biçim bazarê. Heta ku tiştên erzan neqedin dibe ez biçim bikirim ne wisa? Em ê bi hev re biçeban. Nan bi hin xizmetên tewşomewşo nakeve mala mirov. Hela lê biner, hela lê biner. Ji te re xizmet mizmet tune. Xwişka min were, were, were. Qet dewlet bê xizmet dibe xwişka min. Dem got, dem got çû. Ha dev jê berde ji xwe hevalên pîs divê merivan re hevaltî neke. Biner li vê derê vê hilkişîna derencê bê pere ye. Ez niha hilkişim. Erê kerem ke xwişka min kerem ke. Wala wisa kelecanî me. Destê min bigre bila tiştek nebe. Pê bigre bavo, pê ev kelecanî me. Destmêja min hewt e destmêja min ji kî tiştek nabe. Ha min girtiye xwişkê. Xweş e. Ha xweş e xweş e. Na na min girtiye xwişkê tu qet meraq neke. Bê pere saxlem e. Erê lez ev dewlet ku çêke pir saxlem çêdike. Lê em dîsan jî digirin ku bibe ku bikeve ji bo wî. Wî çi xweş e. Ay her. Li wê derê hewa çon e? Wele qet cuda xuya nake lê te got belaş ew ser ber çavê min şirîn bû. Ay. Xwişkê tema jorê derxe. Jor zaf xweş e. Binêr xwezayê binêre. Xweza nemaye hemî beton e. Wî antênê kî çêkiriye qet ne xweş e wele. Ez ma dibêje jina betonê de çi hemiya? Hela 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 hela. Wî keko hişê min çû. Xwişkê te Hişê min çû min bîne xwarê. Ji kerema xwe re 3000 lîre bide min. Çend? 3000 lîre bide min ez te daxînim cêrê. Ê min fehm nekir çima? Xwişka min niha derketina derencê rast e. Bê pere ev xizmetekî mezin e. Lê mesela li vê derê çi dibêje? Divê danketina derencê 3000 e. 3000 lîre. Wî, ê keko te ji min re negot daketin bi pere ye, te got derketin belaş e. Ê min negot daketin bê pere ye yan jî belaş e. Derketin belaş e lê daketin bi pere ye xwişka min. Ê keko perê min tune ye ji ku bînim? Heq nomê xwe di me eleqedar nake. Binêre, dewlet van xizmeta çima dike? Dewlet van xizmeta dike ku ji bo ku gelê wî rehet be. Ê ev xizmet jî bi peran têne kirin. Divê tu jî pera bidî dewletê ku dewlet van xizmeta zêdetir ji te re bike xwişka min. Keko tu xwedê tu min bînî xwarê a hişê min diçe ha perê min. Na wele bele xwişka min eger tu bi xwe bi xwe peya bijî cezayê wî 10,000 e ji te re bibêjim. Tu 10,000 ceza min ez şûna te de bim ez ê 3000 ê xwe bidim peya bim. Keko çiya kes e? Demgul! Tamam bêxêr a dîsa xwe. Demgul! Çi ye Kadir çi ye? Demgul! Qey tu xizmeta xwe memnûn nemayî? Keçê, got kişîn min bê pere ye daketin bi pere ye a. Pere! Wî! Pere çi? Ha wa vera Ne belaş bû. Ha vera dibêje danketina derencê 3000 TL. Ha qanûnê jî nîşanê te bikim ha. Were were ha li vê derê çi dinivîse? Çi Li vê derê divê ku kesekî ku derencê ziyar bibe danketina wî 3000 TL. Kesek dikare 3000 TL xwe bide dankeve jêrê. Binê aha qanûn e. Ha dibêje kesek ne wisa? Erê kesek. Keko tu karî vêya ji kerema xwe bigirî. Ez karî çiqas giran e ka Demgul! Erê de heya Demgul kuna diçi Demgul! Wî! Ha kaçe te çi? Wayê em ji te re bûne du kes. Heq navê Xwedê te qanûna bi pê dikî. Na na em li gor qanûnan tev digerin. Qanûnê de nabê du kes. Di qanûn de dibêje kesek nikare peya bibe, nabêje du kes nikare peya bibe ne wisa? Helo helo. Vallahi de. Xwar, ha tu dikarî min be. Bisekinin, bisekinin, bisekinin ez ê ji wan re tiştekî pir girîng bêjim xwîşkê min e bela. Wî çi dikin? Ez ê niha telefonê bikim ez ê bêjim bila qet pere ji we nesînim. Alo. Nivîskara hiqûqê merheba. Ya ez niha di qadê de me divê qanûnê de valahiyeke ew me gotibû ji derecê kesekî dikare peya me 3000 TL bide. Tu dikarî ew ê bikî du kes? Te kir jî? Te rojnama fermî de ya resmî de weşand. Ser çavê min ser serê min. Çi bû? 6000 TL deynê we heye. Çima? Qanûn guherî. Binir di panc safê de jî ji min re şandiye baba. Ya guhertina qanûnan ew qas bêhêsan e. Xwişka min, ku mesele xizmet be, wekî din hemî tişt teferruat in. Demgul! Em li vir man. Wa, kê got? Ew got. Wellahî hûn şeş hezarê xwe nedin û nikarin ku hûn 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 bi xwe bi xwe peya bin, wellahî 10,000 10,000 20,000 20,000 wê ceza bidin. Belê belê me belê ma me fehm kir. Di qanûn de tenê dibêje daketin bi peretî ye ne wisa? Belê daketina derencê bi peretî ye. Kesekî 3000 di kes dibe 6000. Belê belê. Kak Gül em ê niha xwe bavêjin van jî anî em ê bifirin yanî. Gecê baskê min tune. Ez ê niha baskê te bişkirim tu dixwazî 6000 bidî. Perê min tune. Ez zanim tune ji bo vê gere em xwe bavêjin baş e. Keko te got daketin bi peretî ye ne wisa? Rast e daketina derencê peretî ye 3000 tê bidî 3000 yew be. Lê belê xwe avêtin belaş e yek du sê. Xwe avêtin di qanûnê de nanîse. Eynen wisa tenê daketin bi peretî ye. Lê belê xwe avêtin yan ji firîn belaş e. Wala wala ez îmana xwe dînê xwe davêjim û qanûnî bi pê kirin ez nikarim îspat bikim. Na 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 her tişt li gor qanûnî ye. Haydi em biçin. Demgul. Çi ye? Te pir baqilî ya. Baqilî me nelîzin. Bi xatirê te keko. Ez tilê dide. Alo, nivîskara hiqûqî. Ya niha min du kes derketin jorê, min ji wan 6000 xwest. Sisê sê dike şeş ne. Min 6000 xwest, ew re daneketin. Ew re firiya ser derecê de xwe avêtin, pere jî neda. He? Kî ehmaq e? Ez? Ma heyran qanûnê de valahî heye ya hûn min dişînin qadê.